حصار گوندê me ya deştek ne pirfireya xawîr deşta wê çiyaya li jor darên deviya her du alê rezûdar heta digihê ber zinar çend çiyayên xwedî nav komê li wan dikir rav Şêx Sultan û Şêx Sehor çim hopê hawîrdor deştê wê tev kanîna xwe ew jê re danîna hatina wê gelek pir rokên nebûn dexil kir tirî emîş navdarin heta berf tê li darin doşa bawê pir biha girantir bûye niha nîst û şoqil belek tên pez û sewal gelek bûn li nav çiyan bilek bûn pambû gelek diçandin bi çîmûn û kişandin qitî ecûr û şebeş lê petîxên me pir xweş hirmî bi hok û hejîr li ser daran dibûn û pîr nefşên tirî hezerin belkî ji bê jimarin reçel û guz û benî gelek xweş bûn ez benî gundê me ji gelek şên dûçar di nav gund re tên qesra axir li jora hengî kevne reng sora qesa sora pir bilind bûye keleh ji bo gund abora gund zêdeya dewletek ser bixweya tiştek tenê ne çêbû zordestiya axê bû zordest axê bû kurtel xwarên wî dijwar ji ber zora wan hewar beş û bala giran bûn ji ber wan em xezan bûn ji ber zora sengala derewan şêx û mala pişta me bû xwar û xûz bi axên û kûzekûz êşir dibûn du bendî çi axa û çi gundî şer û şewat û talan malik li me bû wêran dijmin diket nav welat xwîna me tevan dimêt dar û qemçî û lêdan yan pere û yan zindan tev nezan û nexwendî yek ji nebû efendî jin û mêr tev diçûn kar karê tevan pir dijwar pelewan girewan tava pambû av didan şîvên rezan didin hev her du alî weke hev kebaniya xweş mîrez doleprest û teş şêrez kevanjên û tevîn şer destevala diçû şer dirbû ber av û nan dibir ji bo şervan em nanpêj û rûştebêr kalên malê tev dikir lê dar bi destê mer bû li ser jînê çi şêr bû li vî gundê mezin bûm ez biçû wek cin bûm sêzde salî derketim ber û bayê xwe ketim ji ber axê û gerebet ev gund nema bi kêr û têt bavê min bû wilo got em derketin cot bi cot dil tijî bû ji derda koma gundê xwe berda çûm cem Osmanê temo paşê çûn berdeme û biner çi bi serê me hat sibeh zûn û rojhilat hate serê me gerebet ji der diçin ar û pêt bicindirme zirte zirt bi ser mes bê girt lê xelkê gundê wek mêra em veşartin wek şêra ew serkarê dîn û har çi anî serê muxtar ji bo me per wî dan lê em nedan destê wan cendirme ku swar bûn hêjin û em şiyar bûn vegeriyan hatin gund lê dixwênin bûm û kund birçî bûm giranî hêjî nedî nezanî nexweşî û birçî bûn derketim biecî bûn giraniyak pir dijwar xelkê goştek kerin xwar şerê giran kete jor dijmin welat girt bi zor 2 milyon kurdên bêçar bi ser me de hat xwar birçîbûn û nexweşîn di nav me de dimeşîn bi vê êşê mirin pir mêrê xwişka me jî mir bavê min çû Amûdê tenê mame ez Sûdê birayê min çû şer li hinda balîser lê raborên me wisal şevek revî hate mal tev rizî û perîşan dey li me kir kanînan ew kesek ku di revê nema karê derkevê ew ji me şan Amûdê dîsa mame ez û dê çi zêde heye zivistan çû hat bihar ez û wê jî hatin xwar lê çawa borî sibat hatin mezin û pey hat bavê min jî bi wê çû nexweş ket û rah nebû em biçûne ser xetê dibûn palên dewletê tîrên dilberê misol dixebitin em ji dil paşê ji Amûdê çûn berdemê me kir şûn bûne pêwanên rêza ji nû ketin nav diza diya min mîna kevnejin
تەڤینکار و کەڤانژن دلۆڤان و بیرەبر ئەڤ ژن پێرە نەچوو سەر دیا من ji hez kir nexweşket û li wê nemir çawa te ber çavê min agir tê hinavê min mala xelî jin anî li min bû bargiranî di wê çaxê wê mehê vegeriyan cem xwehê nazar û efendî bûm yanê xurxwendî bûm lê wê ez kirim şivan tenê ji bo kinc û nan heta salê min bûn bîst piş û mijî ji nû lîst çima ez dibim şivan çima nabû xwendevan ji nû çûme xwendinê min çav berda vê dinê malayê heznî banî bîst û heştê jin anî lê min hespê xwe bezand te şana xwe stand dengî derbas bû jîn serpêhatiya me pir dîn şer û şewat û kuştin dil cîger û dimeştin di sala bîst û çaran ketim rêza hişyara ji bo jîn û fesixê ketim nav keferatê ji çîroka me mûzê navê xwe kir cîgerxwîn